Li ser vê mijarê Birêz Abdurrahman Şêxî, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS mêvanê min e. Birêz Abdulrahman, dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan êdî behsa qonaxeke nû dike. Dibêje di sala bê de, sala 2023 de qonaxeke nû wê dest pê bike. Ew qonaxa ku Erdogan behs dike wê çi be? Silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevanê te. Bi rastî Erdogan em tev dê dizanin di sala 2023 de hilbijartinek di Tirkiye de ew ê çêbibe û Erdogan û ew opozisyona wî a hundir bi rastî îro muzawedeyê li ser hevdû dikin ji bo karibin Tiştna bikin bi rejîma Sûrî re û ew di di vê qêrîna Sûrî de her yek dixwaze wek vê kaxizê xwe xurtir bike û bêtir ji bo hilbijartinê xwe peşdar bike. Ew tiştê Erdogan dibêje 2023 de îro ew dibê karê leşgerî û derbasbûna leşgerê Tirka di hundirê erda Sûrî de belkî dibîne hinkî zehmet e Ji ber ku rê li ber hat girtin ji him ji alî Amerîkana de, ji alî Rûsa de, ji alî Êraniya de lê ew dixwaze dirênî din re diriya û mentiqak a min wek ew dibêje ava bike heya korbîna 30 kîlometre di erda Sûrî de wek ew Rûsa 2019 li hevdû kiribûn. Hedefa wî ji wê avakirina mentiqak wek divê amin ew ava bike ew bi ji bo du tişta dike ew dixwaze him ew mentiqe bin wek divê sîwana Tirka de be ya du da jî ew dixwaze ew laciê Sûrî sê milyon kes in zêdeyî sê milyon kes îro dibin bûne wek barekî li ser hikûmeta Tirkî û barekî iqtisadî giran li ser hikûmeta Tirkî û ew nakokiyê di nabêna wek divê laci penaberê ê Sûrî û Tirka Baş e birêz birêz Abdurrahman. Baş e. Tu tu dibêjî em bêjin Tirkiye yan jî Recep Tayyip Erdogan nikarîbû çirayeke kes yan jî gilopeke kes yan jî razîbûna Rûsya û Amerîka û Îranê ji bo operasyona leşkerî bibe. Ev herêma ku tu behs dikî ma ew jî pêwîstiya wê bi erêkirinê tune ye. Erdogan bi tenê dikare herêmeke aram yan jî ewleh yan jî korîdorekê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re ava bike. Belê ne, belê ne, min ji xwe dixwest ev wezwê bêjim. Îro mişkile ew îtîfaq 2019 di navbêna Tirka û Rûsya çêbû bêtir mebde'ê wê îtîfaqiya Adana a kevn a 98 navbêna rejîma Sûrî û Tirka de yî. Di 2019 de ew îtîfaqî nû kirin û kirin 30 kîlometr navbêna Rûsa û Tirka de. Lê piştî şerê Ukrayna, piştî êrîşên Rûsa li ser Ukrayna ew muadela siyasî hat guhertin di navbêna Amerîka û Rûsa de, di navbêna Îranê û Amerîka de hat guhertin. Îro heta ew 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 projeya Tirka 32 kîlometr û derbas bin û bêg êrîşnî eskerî çêbibe ew ji wê nê qebûlkirin. Ne Rûs qebûl dikin û ne Amerîka. Kes ji va dewleta nema dixwaze ew muadela a Sûrî bê guhertin eger ne di qerarek duwelî şamil a 22 54 helek şamil ji rewşa Rûs Sûrî rnê kirin Ev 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 hilûlê cizî nema tên qebûlkirin. Kes qebûl nakin ne Amerîka ne Rûs li hevkirinek ser va mesela tune. Lê tiştê tê yanî tiştê ke em ji me Kurda îro Erdogan bercewendiyê xwe digere, Amerîka bercewendînî wê nehene, Rûs bercewendiyê wê dixwaze rejîma Sûrî desthilat bi li ser erda Sûrî tevayî Tev ev ev manatiqê me Kurdî ê destê Qesedê de ne. Lê Kurd ka Qesedê wek hêzek eskerî çi jê tê xwestin ew bike. Qesedê tiştekî berçav ji bo çi jê tê xwestin birêz ji bo berçavtiyê Kurda ew nake. Çi çi Qesedê îro jê tê xwestin? Jê tê xwestin ha Qesedê jê tê xwestin îro ew mesela PKK û hebûna kewadirê PKK di hundirê Rojavayê Kurdistan de ew mişkila ki ji bo me Kurda jî û ji bo herêmê jî û ji bo navdewletî jî tiştî ne baş yanî ya PKK kewadirê PKK ev dehê cara Muxataba Mezlûm Ebdî tê kirin û Qesedê tê kirin him ji Amerîkana him ji Kurda. Him ji civaka navdewletî kewadirê pkk divê ji Rojavayê Kurdistanê derkevin. Ev sahe ne saha wan e. Ew babûna ji ew mişkila ji Kurdar çêdikin berî her kesî. Divê lihevkirinek hebe di herêma me de Kurd û pêkhatiyê din aliyên siyasî divê em hemî li hevdû bikin. Pkk vî ke ev kar hemî pkk xera dike. Vê yanî nahêle avakirinek, nahêle rehetiyek li herêma me çêbibe, kewadirê pkk va problema di menatiqeyê me de çêdikin. Eger ew ew xalê te behs kiriye, ew bijardeya te behs kiriye eger bi cî bibe, Qesedê bikaribe kadirên pkk yan jî Qendîlî ji Rojavayê Kurdistanê yan jî deverê di bin de bin hejmûna xwe de derxîne. Ew metirsiyên operasyona leşkerî wê kêm bibin? Wê wê kêm bibe, wê bi kêm bibe ji ber ku ji ber ku pkk îro di mihwerekî de ew jî xebata xwe dike. Em dizanin pkk di mihwerê Êranê de ye, di mihwerê rejîmê de ye. Hebûna pkk dê li dê li nerehetiyek li cem Emerîkana jî çêbibe ji bo parastina mintîqa herêma Kurdî. Ji ber ku Emerîkana ev daxwaz kirine bi dehê caran ji Mezlûm Ebdî daxwaz kirine kewadirê pkk divê bên vekişandin ji Rojavayê Kurdistanê. Ji Mezlûm Ebdî xwestine divê tu îlam bike tu têkiliyê te û eleqatê te bi pkk tune. Lê li warê emelî li erdê xuya dibe pkk ew îdara herêma me ya Kurdî dike. Ev ev tiştekî ev metirsiyê tim dixluqîn. Em dizanin atmaê Tirka heye Tirk dixwazin dixwazin sînorê xwe ê ê alî quble wek divê ew dibin di himayet bikin û Tirk em dizanin mesalihê wan hene wek dewletek lê divê em jî em jî tiştê ji me tê xwestin Kurd divê em jî tiştê ji me tê xwestin em ez behsa Kurd ez behsa PKK dikim PKK tişkî li pêş ew naxe ew tim dimîne ser ya xwe û dibêje Rojavayê Kurdistanê Em hakimê wê ne. Baş e. Birêz Ebdurehman, çavdêrên siyasî dibêjin ku rast e operasyona em bêjin bejayî nehate encamdan lê Tirkiye di di armancên xwe de armancên xwe bicî dike. Yanî ev balafirên bê balafirvan yan jî dron her car berdewam êrîşên xwe bicî dike. Eger heye ku ev sînaryo berdewam bibe û ew serkirde û fermandarên PKK Ji aliyê dronên Tirkiyê ve werin armanckirin. Belê ew ew ev sînaryo heye lê lê li gor malûmatê min zanyarê li cem min Tirka ji Rûsa xwestî ku ew mecalê cewî jêr veke ji ber ku ew herêmê di bin destê Rûsa de ew mecalê cewî destê Rûsa de ji Rûsa xwestibûn mecalê cewî wek divê ê ezmanî ji wan re veke qebûl nekiribûn Rûsa. Ji ber ku Rûs ew jî karekî dikin, Rûs her û her dixwaze Qesedê, dextê fişarê li Qesedê dike ji bo Qesedê vekişe ji bo ku quwetê wek divê hêzên rejîmê ew bên va herêmê han. Lê ev hatina hêzên rejîmê herêma me ew ê îstîdamek di navbêna wan û hêzê Emerîkî hene di herêma me de. Ev pirsgirêkek baş mezin heye di herêmê de ji ber ku Amerîkan hen û Êranî nêzîkî sînor in û wek dibêje yanî ne wek Tirk jî Tirk jî nikarin wî tiştê bixwazin bikin û ne rejîm kar bike û ne Rûs kar bike eger lihevkirinek bi temamî nêkirin navbêna va hêzê hene. Belê. Dawên pirsyar birêz tişkî bike. Du dor nikarin tişkî bikin. Dawên pirsyar bi kurtî ji kerema xwe. Sala 2023 40 pêşiya Kurdan yan jî beşê mayî yê Rojavayê Kurdistanê maye. Tê xwestin ji Kurda berî her tiştî ji ji Qesedê îro ew xwediyê wek dibê ê ê hêzê ne hêza leşkerî wan herêm bin destê wan de yî ji wan tê xwestin lêveger Lêvegera wan a herî giring divê pkk vekişe ji herêma Kurdistana Sûrî. Pkk divê nemîne, divê ev ev hicet em ji destê Tirka û Emerîkana û rejîm û her kesî em derxin. Divê pkk bê vekişandin, divê Kurd, divê Mezlûm Ebdî veger ew îtîfaqiyat û soz û we'dê dane Emerîkana û îtîfaqê bi Encûmena Niştimanî Kurdî bike û pêkhatiyê di herêmê de hene û hemî partiyê Kurdî jî divê lihevkirinek temamî di navbêna Kurda û pêkhatiyê di herêmê de hebin. Em bi vî awayî mumkin e em karibin herêma xwe biparêzin. Wek divê îdarak, wek divê ciyê rehetiyê li cem hêzên navdewletî jî û miletê me jî. Gelek spas ji bo birêz Abdurahman Şêxê, endamê Desteya Rewşkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas.